Bes Seyda jiyara me ya ne xweş bî. Zar bî milo bî ne wekî nike bî meselen tiştî mişe bî pore hebî yan meaşek hebî tiştek hebît kesî çi nebî hemû zar bî milo xweşû dikir milkê dikir dexil dikir ceh dikirin hema ev tiştê wisa bî çem şîn dikirin kuncî û ew tiştê wisa dikirin. Jora xelkê gelek ne xweş bî Seyda. Zar bî milo bî hemî. Seyda Sergelê ekserî serpaz û heywanî tota xudan kirin. Yanî jora wan ser hindê bî. Pas pas mişe hebî, heywan mişe hebîn, gora şo ew mişe hebîn. Jora xwe bi hindê bora pitir dibire serî. Seyda Sergelê çor îcax in. Îcaxa me dibêjinê malê Seyna. Îcaxa ku dî malê yê Têzdîna. Îcaxa dî dibêjinê mala Elîxan. Çor sê îcax in. Pêk ve jiyana me gelek û baş bû. Em hemî yekî mirovê têk bîn. Seyda em hemî jî mirovê têk bîn. Xal û xwaza û xizm û mirovê têk bîn em hemî. Û harîkariyê jî hemî wexta me harîkariyê ku dikî daîmen hevkar bîn gelek gelek em tifaq bîn gundî de. Hingî şoreş hingî wekî nike nebî Seyda. Hingî xelkekî dilsojê şoreşê bî ne wekî nike bî. Hingî hez dike Yanî alema kurdperwer bî ne wekî yo nike bî. Hingî hemî wekî êk bîn yanî. Pêşmerge mesela hol bo çû ehdekê hemî horî horî korî gel dikir. Wextê tewzek bîna mala hema her wekî bab û birêton tanin. Gelek horî korî lê dikir. Mesela dayeke bûna zodê wan do digir çend keton do digirtin totin serê dixwe dişiştin. Yanî gelek horî korî ya pêşmergeyê dikir. Xelk dilsojê şoreşê bî ne wekî nûke bî seyda. Nike dilê xelkekî lê sor bî. Seydayê hingî bavê dî têkî digotê Seyd Birhan hingî ew navdar bî Mîlazim Elî êkî digotê Fuhad evey melûm bîn. Seyda pêşmerge avê te Bolûkî êkê we jî digotê Hesen Hesenê Mehmîd berçî bî li wêrê şehîd bibî Seyda. Wêra min tê tamê wî îna def me. Û top jî avê negundî sey top ton negundî. Teyara mî wêrê dikir, bolulkî dikir. Seyda bi Xwedê beyana yazdehê adarê bîra min xweş tê tê. Xelk gelekî keyfxweş bî, gelek. Hindî keyfxwe bî bê hesab. Piştî hefla beyana yazdehê adarê çend roja ku piştî hingî gotî deh heflê ken. Kî re heflê diken gotî baniya mêristekê û Ber Amêdiyê de. Em xwe jî çûne wê hewlê Seydo. Ji gelek çend dinya hat bi wêrê. Qayim miqam û ew hingî hat bî ew memûrêt hikûmetê hat bîn ewê hingî. Amêdiyê hat bîn ew halê wêrê û zodekî gelekî berfireh çêkiribî û wê alemê xirê ew zod enî dixwar û heta êvarî wêrê bûn û êvarî jî herêk vera bîn çûne malê dixwe. Seyda 75ê nefsa 75ê gelek nexweş bî. Gelek nexweş bî û piştîngî jî hemû dev me hikûmet herû tota dev me ewê dî şikyot kirin, şikyot xelkî ton nekirin. Hindek pêşmerge bîn. Çend şevek hindek hema robîn çûn çûne Îranê. Şev û nav eyolê xwe bir û çûn çûne Îranê. Heta heta vê dîwekê zivrî nebe. Seyda sîlah hemî xelkî tesîl kî bes pore donê he tivengê 50 dînar donê hengî. Min bi xwe birnoyek weset hebî min bi xwe hemo kirî bî. Min bira min dî teslîm kir 50 dînar dane min. Ji herçê sîlah hebû bir po teslîm kir dê 50 dînar donê hikûmet hengî. Min bi rezaqtê gotî ya Yekêtiya ewil hota gundî de hema tewzî bî nîvro bî. Tewzî bî mola û zot xor û û meqer meqerê xwe li bodîna xirê vekirin. Ha meqer erdekî de yek zêwe vekirê yek ji meqer erdo vedikin dê şinî ku hot bîn. Seyid Alaqayî Amêdiyê ew kêm bî Amêdiyê. Hema me bi xwe nav xwe sar kir. Meselen Paz bî dikire most û daw û tiştê wisa lê çêdikir, penîr û ew tiştê wisa lê çêdikir. Seydo dewr xwe min xwe hema min hêstir hebî ez çûm wanê dewr xir birin. Wextê bes emeliyatê kirî hema dewr birin kêşin birin birine dêre lûkê bi xwe. Erdê doyrê hikûmetê hemî stondin. Hema min xwe hêstir bir min xwe ewê dî lê kiribîn. Sîleh lê kiribîn. Çend xedore hema min xwe bo kiribîn. Ji wê dev me gelek. Kurku, Binaviyê, Dirginî, xir hol bîn dewrê ton. Seyda em çîne wêrê şer bî ewil em çîne req dêre lûkê ve em xweş xweş ewil neçî em çîn. Heta şer bêdeng bî ma zonî bêdeng bî pêşmergî gele ewil ra gozîmekî got em were netirsin. Em çûn ez xwe çûbîm em minazimê were me minazimê ew dêre lûkê. Hêstir me bir bî wêrê me bor kir sîlehê û gelekî dijî hat bîn gel me. Û em sax roz bîn gel yê ve û Wê roma bira wêrê zêwa. Seydo Mecîd Lewend û Mela Mehsin herdu ku hemû tesîr min kir rastî. Û min jî hemû gelek got gote min gel partî û berê ez nebîmê rastî. Heta me dît êkêtî hat me fireze derê xistin ew nosir berê niza ku te dît bî yan ney şehîd bî birayê Mecîd. Rojekê gote Mecîd ê gotiye xwe hol û mesele vene roz me biye yekêtî. Yekêtî jî evet min kitêb Xwedê ez nabêjime te no bimê, ez nabêjime te dê bimê jî. Ev yekêtî mefrezêt yekêtî dihotîn ji dîkoyê dihotîn, doxil bîn. Bilo derkevin, cewlo bînin û menteqê bigerin derkevin û got tarûfa ton û mesela raftorê ton xwe çi wane ez dê bere xwe demê. Eger aqilê min birî ez dê bimê, eger aqilê min nebirî xwe dest nabimê. Paşê hatin derkeftin û menteqê tozin û çûn û meselen wekî raftorê min dît boş bîn, rast û dirist bîn û hema ez hingî hêve bîme yekêtê. Seyda bînê hema û tema molê dixwe bin heta em bêjin hewa. Heta sala Seyda bîra min nayê walla 78ê bî 87ê bî hema rast ez xwe bîme pêşmerge hema min gotiye bime pêşmerge. Ez bîme pêşmerge mesûlê me jî manê wekî min gotiye te ew Selah bî gotiye Selah nike jî soxe Selahê Hecî Emîn li Umêdiyê. Ew hingî mesûl malbend jî bî. Na wala basî seyda nebe bî malbend. Elhasil ew bî mesûlê me. Seyda hot 88ê hot berî Enfalê hate def me sergelê. Ew. Got em sibehiyeke xwe hez kir dê derkevîne menteqê. Dê cewlê beyn çîte menteqê. E gotê baş e. Spêdê hat got sibehê xwe hazir ke em dê çîn. Êvarî qasidek hat mala wî û ca lewê diyê bî zê bî. Qasidek hate def me. Çû dev sala gotê were wala hal û mesele te ve dayika te nesaxa yo bê çore ye. Bê ser û ber e. Ew zivrî çû, îne got pa hema hîç vêre ser şûrê xwe heq tim cob da, paşê dît hazir bin daw çî. Me gotê baş e. Ew bê ew çû Xwedê lê razî bî dayika wî mir. Toqlên pênc şeş roja em may, ew bê Enfol seme dihat, em revîn çûn bo Tirkî, vê re çûne Îranê. Berî Enfolê yanî çend heyîvek û berî Enfolê. Wekî ez bêjim ev Xenî Şahbaz hate def me. Em kom kirîne me bê têketî. Çûne mala Mela Mehsin. Got Enfolê ser me dohêt û nêzîk jî li ser me dohêt. Got çiwa tu zanî Enfol ser me dohêt? Got belê Enfol dihêt. Got heker hewa meselen pazek hebî, heywanek hebî, no mol yek tiştek hebî tu firoşin nehêlin. Heta 10 15 20 rojê dî firoşin nehêlin. Û çû. Jo me ji we digote xelkê rastî me digote belê kesî bawer nekir. Gote ve berbere nehîn dikin. Û fi'len jî çû ve wî gote eynen bi tefsîl wesate ve. Wanê ew bê gotî dê revîn. Dê çîne Îranê, çîne Tirkiyê ku ecîbe dê xilas bîn jî an xilas nabîn jî ev tişta hemî digoyne me. Me bi xwe bawer dikir bes wextê me bû xelkî digot xelkî bawer nedikir. Seydo wextê em çûn 88ê revî aîle bokê çû em serê solê sigîrê bîn. Em hesêb evî dî hesab e. Em serê solê sigîrê pêş xizmetê em û fuqatên me yê têketiyê bîn û yê partî bîn û. Bas ekserî beygirî milî jî bî. 88ê 25ê 88ê co bû ma hot gundî hot êk hot got werin herim gena eyolê xwe gund berd û çûn herim gena eyolê xwe. Ola bi maşnîko berd em çûn çûne gundî kes gundî nîne. Çûn çûne gundî. Em jî çûn rêko ber çûne ser dova ristê geştine eyolê xwe. Wê re em çûn, wê şevê em çûne Şîviyê. Seyda em wê şevê li wê rê bîn. Anda tiştî dibirîn, çi diwasone, gotê em herin diçine vorê jûre heta hudûdî woro diçin, di sê roj eko dê zewr nebe. Xelkî çi tiştî gel xwe nebiribî. Em wê şevê mayne wê rê roja paştir em çûn çûne Şîfosmako. Em çûne Şîfosmako wê rê Ev pênc roja mayne Şîfosmako Seyda. Erzaq kêm bî nema birisî û rîs û nîvet pê xwaz bîn û spêdê em rabîn gotî spêdê de rabin çin xwe li hudûdê den çine Tirkî. Ev wêrê bîn û co wê rojê wê êvoriyê Mihemed Mehsin hot em kom kirîn. Co alem gela hot evê enê şîveke niza ku terî kewna dûla. Seydo dûla. Yanî hizora to pitir mirov xwe newî hinda zevî bînê dej bînê komkî gotan dê Mihemed Mehsûb awa axivî. Hota wê re jî nav wan xir kom bîn co pêşmerge xiro bîn. Hemî hemî hizon bîn. Mihemed Mehsûb awa gote em dê zivrî neve. Ayolê me eblos çî te bû Tirkî em dê zivrî neve dê şerî kên em noçîn. Şer me em revîn û biçîn û hikûmet eve dîme ro bêt û dê biçîn şerî keyn û em Ya kêm nadanîne. Ez min jî ha kesî dey neke rastî. Hemî wê rêwî. Baş e dilê xwe de min got em çîn hikûmet min got em ser şorayê bîn hemî newê sîlehê me hebî em neşên bes nigê hikûmetê bigirîn. Eva hikûmet dî me re hat eva hinda em înane hudûd em kîrê van çero ço careke di hikûmetê stîne ve ji van fîşekekê an fîşekeke rizî an Bûn tu vî sîlehî. Hema roj me ser xwe tifeng bit kuşo min do xwedî wekîl im. Min da ser xwe tifeng xwe do min gotê ev e ez êk im, ez xwe nohêm, ez li gel eyolê xwe çime Tirkî ku dime kî ve ben. Min gotê o kî mêr e ji dihê milo bête min were were nîte be. Ko kî mêr e milo bête min do ez bêhno bidem wê. Û hema min da ser tifeng xwe swêrê hotim. Wextê ez romî hotîm bi rên kevte cimetê xwe yek nema. Xelk vereviya min vereviya. Ez hatim ol me mol Mela Mehsin hate def min. Mela Mehsin xwe li min aciz kir. Çawa tu wasa toxivî te çawa wasa gelî toxivî. Min got tê ma me çi dinyayê maye. Me çi dinyayê nemaye. Ew eyolî me dastê me de min got tê dilya wê eyolî jî dastê me bikin. Eyolî min got çawa dê firikêne nav cendimê tirka bê zalim û bê em çê dî min got tê. Got ez xwe naçim here tu çi here ez xwe nayim. Ev bi seydem çûne Tirko. Tirko heta em were girtîn çûne serê sêvê wêrê çend quwet û Tirko hata birayê ku me we nekir biçîn û dê vêre bin. Hind dê em hotîn hend quwet hot em neşwêne moy nevêre em hêloy nevêre. Em hêloy nevêre wala rojo poştir xîvet bû me înan û erzaq bû me îno hema şeş heft roje ku em moy nevêrê. Piştî şeş heft rojek gola wêrê jî me seyra me înan Tirko em kîrîne tê de em bîne Geverê. Geverê xîvet me veda bîn em şîne bin xîveto. Teqrîben deh roja 15 roja wisa hemû bîne wêrê. Wêrê jî wala seyra hon ne dî me re me got em dê çîne Îranê. Em çûne Îranê. Îranê seyda em çûn Em çûne Zêwe. Zêwe jî em çûne di avahiyekî ve ji her hindek çûne erdekî. Çi xîveta ew ne vedan. Avahiyek ava kir bî nizam çi tişt bîn. Çi heykel bî ne pence ne derge em jî çûne tê ve. Payîze jî wextê borana ye sirrek wesa ye. Çi ne ogire ne tişteke eyolê me heta spêdê serma do î kete girî xwedê wekîle. He. Ola em çend roja moyne wêrê wêrê îna em yala kem nehêlin em nexelkî ne ser kûra tê kûra xone kerpî çêt kirin. Her kûreke deh 15 20 xon yekser bîn. Em nexelkî ne wara ma bijon dewr û berê rizoyê. Het. Heta 91ê Seyda. 91ê uca vê derî vê re me Seyda meqerek şûnê jî vekir. Em çûne şûnê me meqerek xwe li wêrê vekir. Belê ev Selahe jî hat gel me bî li wêrê. Em çûne wêrê. Me wacib dîtin bazê pir kêm em em î doj bê rastî em her heyvê aqilê sê çora deh roja wisa çûne wêrê ton nebe wisa me yek de nehal dikir. Heta 91ê. 91ê ev bî û dê bite ew dî Iraqê tifos. Û lazime bên çûne hudûdê. Seydo vê dê caba me fireke em çûne qirpî pêşmerge tê ketî em çûne hudûdê Zalê. Çûne Zalê teqrîben eşê me te heyvekî em oyne wê heke pitir jî nebît he. Bes bi rastî gelek wêrê gelek xweş bi rastî. Piştî heyvekî ew bî pêncî heyva sê Ronyê ozod bî. Bes Ronyê. Uca mefreze herî çi daxil bin, daxilî Kurdistanê dibin. Yeketî 20 hezar, 3000 mirovî twêrê. Wekî bajêrekî ye, erzayil vey twêrê, wet hudûdî. Dehî heyvê, yazdehî heyva sêbî tiştekî wisa em jî bi re verê bî. Seydo befre jî hin befre bê hesab. Hêro, Hêro xan jî bi xwe digel me hate ew xwe, ew Seyda Alo Kulê em bi rê keftîn wê em hatîn zalê em hatîn piştî nêwra em zalê verê bîn. Em hatîne berî bigehîne Roniyê em çûne muaskerekî, muasker ê Berdoyê bî, muasker gelekî mezin bî. Aqilê min dilo wê rojê hemû Berdo bî. Çû bî, teslîm bî cih Berdo bî. Em negeştîne çi erdo piyo bîn befr o hinde ye. Em çûne hemû tî muaskerî ve. Muaskerî Berdo şinî Berdo bî. Hemû ne tê ve ê Ez sor e bê ogir û bê hemî em jî roj nû roj gerîyon pêşmerge hema xir. Her hindek çûne di kûlkekî ve. Her nehdehek, şeş heftek. Em jî wela nê xwe nê hev dehwe ev dibê me te xwedê ez ew gelêk bîn gel çor pêncekî de em çûne di kûlkekî ve. Nê re were hinde dor û firin dor nebîn ew hinde sindoq hebîn yê mesela yê fîşek o yê gula top o. Me îna newêre bi xwe yê bede û boranî lê ket befr û boran têt. Dervem neşin o yîrîtken ber boronê nahal bît. Jû vemî o yîrîtkeyn bi te dikêl çûvin me kûre bîn. Hene heta spêdê hene heta me qet nîv sat eyfî belo. Spêdê em rabîn û raçîne ser şoreyî seyra ona pêş me ve. Sêdem çûne ronî. Em çûne ronî çor roj em li wêrê bîn. Çor şev û çor roj em ronî bîn. Paşî birqê hat cohêze gel me bî seyda ew hingî cohêzên mezin bî telefona ew nebîn ew ê piştê êk me hebî wasa. Belê rakol. Got birqê hatî got çine okilê menazima okilê şer e hema cemarî şitar bo çi pêşmerge wêrî ne lazim e tewrê biçin. Wala em seyra siyar bîn. Em çûn. Seyda em em hatin em negehiştin em hatine Herîr û Bêtos û Seyda wê şevê. Em hayîne wî rê şevê em negehiştine Hokirê. Spêde em robîn ew ne ew rîbarekî tûre hey. Em belem û darbaz bîn. Her heşt nefer em tîne di belemekê de em darbaz kirîn. Em gelek in teqrîben 300 400 nefer in. Heta nîvr ku tek em darbaz kirîn. Nîvr em darbaz bîn em hatine gundek li wêrê dibînê Bircêlê Bircêlê bi navekî wasa yê Seyda. Bircêlê em hatine wêrê em firovîn. Me firovîn xwe wêrê em sêro siya bîn em hatine wekilê heta em hatine wekilê şer batol bibî. Em xelkî ston bî minazime. Em ji wêrê her tewzî bîne molo wê şevê em wayne wekilê. Roja poştir em rabîn, kom bîn erdekê gotî diçine Dihukê, Dihukê ser dû ser hesa min az ewê dî em no Dihukê şer e. Lozim em çine wêrê. Wala em sêra sêra bîn em hatîn. Seyda em vilayê Şêxan ve em hatîn ew mifreqekî hey wêrê êk têt bû Ferîdiyê ê jê rast têt hema bû gelî Kurdkî û têt em do çîn bû Ferîdiyê xire dînan sêra me sêreka sor hat Em hêlûn em heştneh sêwrek bîn. Em hêlûn biroy ku me zivrî çû biroy ku me rosto. Bira Xwedayê nêz zalamek lê hate derê digel ewî axift. Naziman axift. Û em rosta dî la min rê sêwrê siyobî neve û hema zivrîn gote me bi zivir neve. Ferîdiyê gotê eskerî lê neşîb çine wêrê. Li nav eskerê hel bin. Em zewrên înan rekodî em hatine Duhukê. Heta em geştine Duhukê vêre jî Seydo dîsa em munazim e em no Duhukê. Ew jî stond bî xelkî. Hema xelkî stond bî wisa. Em jî moyne vêre çend rojo teqrîben heşt neh rojeka moyne vêre. Seydo me qerê xwe me bire kîrê me îna evê herîq û nike ev û nike herîq lê wî ovayî em çûne twîrê ve. Teqrîben deh rojeka moyne vêrê. Piştî em çûn çûne Umêdiyê. Çûne Umêdiyê ew meqereke bîyê îstîxbarata behsîya em çûn ew xorî kir em çûne wêrê. Em çûne wêrê heşt neh deh roja ku em wêrê bîn. Seyda xelkî Duhukê berda min nexrekê gotî ev e quwat hat, quwata hikûmetê hat. Quwata hikûmetê çawa hat? Bila em hatîn. Em sêra siya bîn em hatîn hikûmet hat bî Duhukê de. Û ev serê Geliyê Bêsirê jî hikûmetê ew ser gêrd bî, hol bîne wêrê gêrd bîn. Em hatîn berî bigehîne Êmînkê wê deştê wê ve hemû wêrê remê li merkez seyrên me kirin. Çift çift berek nav şorayê dikevtin remê me kirin. Wala em rast wêrê em zivrî nebe. Em zivrî nebe em çûne Zoyîtey ew qaeke heyî nike yo mewcûd ew qaa. Ew zoyîtey diryonkê. Em çûne Holwêrê. Çûne wêrê Xwedê lê razî bît Elî cigel me bî Elî Hecî Şaban, Hesen Selîm, yekî gote Hesên Koçû. Îna gotîn vêre bin gote em dê çîn. Ji pêşmerge hinde pêşmerge jî ew geliyê zoyîte ew tot ew tot herî gêd bî. Gotîn vêre bin em dê çi biloyê dûkê. Xwedê nêrê çi heye çi nîye. Hesen Selîm hat, ew Hesên Koç û êkê dî jî digel wî û digel Elî hatin. Êvorê hatin. Êvorê hatin teqrîben saet heştî şevê tiştekî wisa co bû me hat got wala Elxamî peqî Elî wan ve şehîdî teyn birîndarî jî teyn. Wala em hatin çûne pêş ve. Hat bîne êmîn kevê êmîn kê wêrê elxamek peqî pê ve. Wala em hatin me înan ew têne seyra de ew du şehîd bîn. Du şehîd bîn Elî jî birîndar bî. Elî bir me bir Rostem û bir ewende gel çûn bire Îranê. Hesen Selîm û Hesên Koçû jî Xwedê li razî me birine dêre lûkê wêrê me veşart. Wêrê me veşart seyda em pêşe şira ku moyne dêre lûkê ji menteqa me berdo xir berdo. Xelk nema qir hatin çûne hidûdê Îranê û Tirkî. Ew bîya ku întîfaza bi ser de hatî. Seyda Zalal bime te ew Selah diyar me do bî wextê em hatîn û ew Hesen jî hat Hesen Selîm û li Qosmere jî ew mamosta Nazim diyar me hat û ew ê dî jî ev ê doskî Neqîb Xelîl jî. Neqîb Xelîl mesûlê me yê eskerî bî ev ê dî yê siyasî bî. Ev e diyar me do bîn Hesen Selîm. Em hatine em seyda wextê em teblîx kirin ji wanê me xer me hemî em şinoyê bîn hemî wexta em şavir xwe mesa teblîx kin wêrê teblîx kirin hemî û em çûne zalê. Seyda lawanê efûyî nedo ewî zanî Mam Celal mirovekê siyasî ye, mirovekê zana ye, mirovekê têgehiştî ye, mirovekê dilsoj e bo miletê xwe ewî berhendê efûyî nedo. Yanî wekî wî bar bike ez şêmî me te wekî wî Şerqel Ewsat nîne wekî Mam Celal têgehiştî û zana mirovekî siyasî û mirovekî dilsoz bo miletê xwe. Seydo Mam Celal gelekî keyfxweş bî, gelekî keyfî bî, keyfî mirovekî keyfî bî, mirovekî şe'bî bî. Gel biçîko biçîk bî, gel zalama zalam bî, gel pîremêro pîremêr bî. Yanî gelekî me'cibî, mirovekî keyfî jî bî gelek. Beşoş bî, mirovekî beşoş bî. Wellahî bû cîlê dihatî seydo nike wê ve nike heta nûke nike yanî nike holê hazir. Çi emel nîne seydo xelkek bihîvî bî bi rastî bê emel bî. Bes ez xwe ez xwe wek Êkêtî Nîştimanî Kurdistan û vê govê jî ez ê hazir im Êkêtî her erkekî bidete min ez ê misteed im bo mirinê cêbecê bikim.